تماشاوانên hêja dem boş. Mîvanekî min îro heye gelekî taybet e. James Jeffrey Kurd wî baş nas dikin. Sefîrê berê Amerîka li Ankarê berpirsê nûnerê Wezareta Derveya Amerîka ji bo Sûriyê, Kurdî Rojava baş nas dike. Bêhtirî 5 salin di Wezareta Derveya Amerîka da kar dike. Agadarî herêmê, agadarî rewşa Kurdan e. Xezîneyeke معلوماتان زانیاریان لسر پیوندی نابرا کردان و ترکیه و گلین هرمه دا برز جفری بخیر هاتی دما کدریج بو من حست کرد ببینم و لقلت باخفم جبركو قالك برسين من هنا كشتا بكم قالك سباش بو معزوانيه از سپاسی حکومت هریما کردستان دکم کو پشتگیریا و کنفرانسی کر و ناوند لیکولنا رودا وجی دکم جبو سازکرنا و کنفرانسی اف جی مینا که گلکی باشه جبو به هفره کار کرنا ناو دولتی و گرینگیا هریما کردستان لسر اصلا ناو دولتی بله برز جفري من حسكر دسبيكج في دسبي بكم بيواندي و كردين سوري كردين روجافا تاني شر داعش يانجي بلانك امريكا هيا كستاتوية كتايبت جبو كردستان روجافا كردين روجافا ناسبك That is a very important question. It's a question پرسکه پر گرینگه حرتم لباکور روجلات سوریه جمعه پرسین پرسکه کو حرتم لانقره جی جمعه پرسین نها از ندنم حکومت امریکای دامه از دکارم با آوایی کی فرمی بحثا سیاست امریکایی سردم سروکاتی اوباما و ترامپ بکم لی از وکسکیل دروای حکومت انها بباوریا من دکارم بحثا سیاست فرمی بقاسی ادزانم آراست اداره بایدن بکم برسوا کرد اوه کو تو پلانن مین دم درێژ نینن دەما ئەم ساڵە 2014 دا چون سووریێ و ئەجی بەشداری بریارێ بووم جبلی پاراستنا کۆبانی و vekirina ئەنیەکەدن لە دژی داعشێ ئەم بۆ تمەبەستەکەدن نەچوون وەک hûn dizanin operasyonên mêyên leşkerî li gel hevbeşên me hêzên Sûriya Demokratîk gelekî serkeftî bûn û di dawiyê de me Reqa paytexta Dewleta İslamî girt. Me ne tenê li vir li Iraqê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî karî Daişê ji nav bibin. Armanca me jî ev e û hêzên me dê li wir bimînin. Wî erkî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê û li Iraqê berdewam bikin. Lê me bi zelalî eşkere kir ku em dê di karûbarên navxweyên Sûriyê de ji biryarnameya neteweyên Yekbûyî zêdetir ti rolekê nebînin. Di biryarnameyê de daxwaza li hevhatina Esed û piraniya xelkê wî tê kirin. Nîvê nişteciyan reviyan e û beşeke dina zêdeya nişteciyan bêguman li Bakurê Rojhilatin ku bi awayekî opozîsyonên û nedibin kontrola Esed de ne. Divê ev hemû were sererastkirin. Ev jî bi pêvajoya destûrî ya ku di biryarnameyê de hatiye diyarkirin çareser dibe. Divê xelkê Bakurê Rojhilat jî di nav pêvajoyê de bin. Lê bernameyekî taybet ê Amerîkayê ne ji bo Sûriyê bi giştî û ne jî ji bo Bakurê Rojhilat bi taybetî nîne. Têkiliya me wek me berê jî got taktîkî veguher û demkî ye. Lêbelê heyama demkî ji sala 2014 ve ku niha 9 salin berdewam e. Ji ber erkê me hê jî berdewam e. Daeş hê jî gelekî çalak e. Nemaze li herêmên dibin kontrola Esed de. Ji ber vê yekê divê em hişyar bin û li gel dostên xwe yên li Sûriyê, Iraq û li vir li Kurdistana Iraqê bimînin. بله يعني جبوة تاني ماينا أمريكا تاني هبونا داعش هي داعش نما أمريكا أديج روجافاي كردستاني ودكشة دردكبه Ev pirseke pir baş e. Bingeha yasayî ji bo mayîna hêzên Amerîkî bi taybetî li Sûriyê şerê li dijî terorê ye. Ku ev bingeh rê dide wan dest bi şer bikin da ku biçin û êrişî terorîstan bikin. An jî alîkariya kesên din bikin ku êrişî wan bikin. Lê ne veşartiye ku Amerîka
لەگەڵ دۆستên me Hesedê li Bakurê Rojhilat hevalên me yên din ku hê di nav opozisyona Sûriyê de ne li Tenef li Başûr rênadin ku rejîma Esed û hevalbendên wê yên Rûsî û Îranî navçeyên zêdetir kontrol bikin. Hev awayê Tirkan li Bakurê Rojavayê Sûriyê ku rê li ber wan dikirin. Ev yek bû sedema agirbestekê di şerê navxweyê Sûriyeyê wêran kerde. Ku tiştekî baş e û bingeheke ji bo pêkanîna li hevkirina siyasî ku rê li ber berfirehbûna desthilata Îran û Rûsyayê digire. Ji ber vê yekê sûdeke siyasî hebûna hêzên me yên li qadê jî heye. Lê ev ne karê serekî ye. هم لاوروف هم بوغدانوف وزیر درباره روسیا و جگری وزیر درباره روسیا ترکیش دبیجه برز جیمز جفری که امریکا دخوازه دولته که بچوک جو کردان را سوری آوا بکه لرجلات فرواتي تا نيتا كأمريكا هي براستيش كردان را دولتا كي آوا بکه دولتا که بچوک باجی من 15 دقیقه برê li korbendê bersiva vê pirsê da. Ez wiha dibînim ku hûn ji ber gotinên Lavrov ji min bawer nakin. Lavrov derewkerê herî mezin li ser rûyê erdê. Ez wiha difikirim ku hûn dikarin texmîn bikin eger Lavrov bêje Amerîka dixwaze welatekî biçûk ava bike berova jî vê yekê rast e ku her wihayê jî. Li gor gotinên Lavrov ez bersiva pirsan nadim. Lavrov tawanbarê şer e. Lavrov dê zû yan dereng heqê tiştên ku ne tenê li Sûriyê li Ukraynayê jî kirine bide. Ez li hêviye dîtina wê rojê me. باش تبحثا هيزن سوريا ديمقراطيك هسه كر امريكا بشكريا واندكه وكهف بيمان سركه دبينه لدجي دشر لدجي داعش ده تركي جويا كي نراضيه بريز جيفري تركي ناخذ نريفا بريا خسر بمينه نا يباجي بمينه نا هسه هيزن سوريا ديمقراطيك بمينه ابجيبويا يعني خلقك كناكوكين تنتنا برا انقره وواشنطن ده هون في هالوسط تركي شواد بينا complication that we knew when we went in. Now Ev tevliheviyeke ku me dizanî bû û em ketine. Bînin bîra xwe dema em di sala 2014 de çûn wir, Tirkiye li gel PKK agirbestek kiribû. Enqerê piştgiriya me kir ku em biçin wê derê ji bo ku li Kobaniyê alîkariya YPG bikin. Her wiha ji bîr nekin ku Mesûd Barzanî ji Bakurê Iraqê di Tirkiye re pêşmerge şandin Kobanî, da ku di şer de alîkar bin. Di sala 2015 de ev yek guherî. Lê dîsa em dibînin ku hêzên Sûriya Demokratîk di şerê dijî Esed de hevalbendê serekî ye. Bibûrine Esed li dij Daişê. Di mijara Esed de bi awayekî bêalî ne. Tişta Tirkiye jê tirse ew e ku bi hebûna PKK li vir li Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ciyayên Qendîl ên mezintir çêbin. Em vê tirsê fehm dikin û em ji nêzik ve bi xelkên li ser erdê re xebitin da ku ji aliyê Bakurê Rojhilat ve êrîş bo ser Tirkiye çênebe ku bi rastî jî pêk nehatiye. Lê tişta Tirkiye jê tirse ew e ku eger Amerîka ji herêmê derkeve ew neçarin li ser sînorên xwe rûbirûyê statûyek mezin a girêdayî PKK bibin. Ev ji bo Tirkan ne tirseke bêbingeh e. Ji ber di dema îdareya Trump de Amerîkayê çend caran gotiye tê ji Sûriyê vekişe. Sê caran em niha li wirin. Lê ne Tirk û ne jî dostên me yên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê piştrastin ku em dê bimînin. Ez bawerim û min gotiye em dê bibînin lê herkes li herêmê bigumane. Ji ber vê yekê ev alozî hene. وهيج هول دايكو يباجي يعني جي هسدي ريفبريا خسر مظلوم عبدي لقال تركيا بجفينن نيزيكي هف بك هف ديتنا كيد نافبرا واندا بيك بينن Gelek caran danûstandin hatin kirin. Wek hûn jî dizanin ji baskê sivîlê peyedê İlham Ehmed di salên 2013, 2014 û 2015 de berê çûbû Enqerê. Salih Müslim jî çûbû wir.
ئەم پەیوەندیەکە وەها تەشویق دەکەن. تشتێکی me dijî kesên li gel Şam û Esed diaxivin jî nîne ku diaxivin jî. Hinek tişt hene wek mînak li ser mûçeyê mamosteyan, xanenişînan û tiştên wiha. Heta niha jî di navbera Şam û Bakurê Rojava de gotûbêj li ser hene. Ji ber çareyeka me ya din nîne, em wan kesên bi wan re kar dikin teşwîq dikin ku bi Enqere û Şamê re biaxivin û em dê berdewam bin li ser vê yekê. Lê naveroka wan axaftinan, hûrgilî yan jî her tiştê ku ew hewl didin bi dest bixin, divê ew biryar bidin, ne em. PKK li Rojava heye Birêz Cefrî? Bêguman wedî dema reqa hat rizgarkirin li avahiya herî mezina bajêr ku hêjî li ser stûnên xwe mabû, wêneyekî mezin ê Abdullah Öcalan hatibû daliqandin. Em hemû vê yekê dizanin. Okey. Ji bo we problema PKK li Rojava hebe? Ji bo Amerîka me bist. Amerîka PKK weke rêxistineke terorîst dibîne. Em ji aliyê teknîkî ve YPG ya şaxê wê wek rêxistineke terorîst nabînin. Lê em fam dikin ku Tirkiye wê wiha dibîne. Her ev e jî ya bûye pirsgirêk. Ji ber Tirkiye aliyek pir girîng e û hevalbendek pir nêzdîk e. Ji ber vê yekê divê em hewsengiyekê di navbera berjewendiyên cuda de biparêzin. Türk dibêjin PKK Rojava îdare dike, fermandarên Hesedê PKK ne, fermandarên YPG PKK ne, berpirsên rêveberiya xwe ser PKK ne. Hûn di wê baweriyê de ne ku gotina Tirkiye rast e? Bêguman, gumanîne ku piraniya van kesan xwedî dîrokekê ne û em hemû jî vê yekê dizanin. İstixbarata me heye û me ev mijar ji nêzik ve şopandiye. Ji ber vê yekê bêguman ew rast e. Ji bo we ne mişkile ye yanî. Hebûn yanî ji bo Amerîka ne probleme PKK di nava rêveberiya de hebe, di nava Hesedê de, di nava YPG de hebe. Li Bakurê Rojhilatê Sûriyê na. Baş. Werim ser meseleyeke din Birêz Cefrî, diyaloga Kurdî. Tu jî agadarî. Kurd sebeb çi ye ku diyaloga Kurdî bi ser nakeve? Yani diyaloga navbera ene kesê Meclisa Kurdî, Encûmena Kurdî û PYD de. We jî gelek caran hewl da ku ew diyalog biçe serî, neçû serî. Sedem çi ye neçû serî? Me çend caran hewl daye. Gelek hevalên me yên li vir li Hewlêrê hewl dan. Ango gelek hewldan hatine kir. Bi dîtina min pirsgirêk ne ji ber gelê Bakurê Sûriyê ye, ji ber kesên li Qendîlê ye. Ji ber ku ew qet naxwazin ev yek bibe. Derbarê Enqerê de sinyalên tevlîhev hene. Wek hûn jî dizanin ene kese ji aliyê Enqerê ve tê piştevanî kirin û beşek ji opozisyona fermî ya Sûriyê ye. Lê wan jî karîbûn hevdîtinên girîng bi PYD re bikin. Ez dikarim bibêjim Enqere dûdil e. Carna erê, piştgiriya gotûbêjan dike, carna na. Lê Qendîl dijî danûstandinan dixuye. Ez difikirim ku sedema sereke ev e. Ji ber ku her du alî jî dibêjin Amerîkî ne cidî ne. Meselen tê bîra te siyasetmedarekî xwedan tecrübeyî Madeleine Albright dema ku wezîra derveya Amerîka bû. Birêz Celal Talabani û Serok Mesûd Barzanî destê wan girt, anîne cem hev. Kurd li hev anîn yanî. Kurdên vê derê, Kurdên Başûrê Kurdistanê li hev anîn. Sedem çi ye ku Amerîka tiştekî weke wê yekê nake. Dest bi inisiyatîfeke wiha nake. Her du aliyan neçar nake li Rojavayê Kurdistanê ku bigihên hev diyaloga wan bi ser keve. That's a good question too. Ev jî pirseke baş e. Wek min got, ez êdî ne di nav hikûmeta Amerîkayê de me. Dema ez nav hikûmetê de bûm, ev yek karên herî li pêş bû. Em li ser vê yekê li gel Serok Mesûd Barzanî, li gel Enqerê, li gel Bakurê Rojhilatê Sûriyê û li gel ene kesê axivî. Me di hemû astan de hewl da. Me di gelek waran de pêşketineke girîng bi dest xist. Agahiyên min li ser tiştên ku îdareya niha di vê demê de dike nînin. Ji ber vê yekê ez nikarim bi fermî bêjim. Lê ya ez dikarim bibêjim ew e ku di nêzîkî sed pevçûnên li çar aliyên cîhanê de eger tişt baş neçin, yekem tiştê ku hûn dibihîstin ew e Amerîka baş hewl nade. Lê carna ew ne sûcê me û sûcê kesên din e. Lê eger were îspat kirin ku Washington niha di asta herî bilind de têra xwe nake.
وەک دەما ئەس دە ئاستە هەری بلندە بووم و مەوها دکرد. وێ دەمێ divê Washington ji nû ve siyaseta xwe di berçav re derbas bike ji ber girînge ew peywendî hebe ji bo kontrolkirina aloziyan li Tirkiye, li Bakurê Rojhilatê Sûriye û li gel Hesedê. Dibe we bala xwe dabe ku tevî gelek alozî û şer û heta di cotmeha 2019 de êrişî hebû. Lê ew jî rastî ew e ku ev rewş nêzîkî 10 salan e serketiye. Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji bilî hinek tiştan ji destê Daişê rizgar bûye. Tirkiye tis zerareke zêde nedaye rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Rast e, kes bi rewşa heyî nerihetin. Lê carna berdewamkirina rewşek nerihet dibe siyaseteke baş. Bi baweriya min divê demê de berjewendiyên ewlekariya Tirkiye tên parastin. Ji ber tiştekî xirab li Bakurê Rojhilatê Sûriyê çê nebûye. Asayişa xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî tê parastin. Ji ber gelek kes hene ku dikarin êrişî wan bikin, lê kes vê yekê nake. Wek Mînak Esed, Îranî, Daeş, Artêşa Tirkiye yan jî hêzên opozisyona Sûriyê dikarin êrişî wan bikin. Lê şerekî kêm heye. Ji ber vê yekê ez dibêjim ya ku heye siyaseteke serkeftî ye. Gelo dawî zelal e? Na, ne diyar e. Ji bilî pêvajoya netewên yekbûyî. Metirsî heye? Belê. Ji ber Tirkiye çend mehberê gefa êrişê xwaribû. Lê di dawiyê de divê mirov lê binêre ka çi li ser erdeyê diqewime. Ya ku li ser erdê jî diqewime, erênî ye. Wêr Amerîka rê bide Tirkiye êriş bike careke din weke êrişî Efrîn, Serêkanî û Girêspî kir? Meselen êrişî Kobanî bike ji ber ku Tirkiye her demê behs dike ku ew ê êrişî Kobanî bike. Amerîka wê rê bide? Yekem, ti eleqeya vê bi wê yekê re nîne. Ev xeletiyek e ku hemû rojnamevanên ez pê re diaxivim dikin, dipirsin. Gelo Amerîka rê de filan welat filan tiştî bike û çima. Amerîka fermanan nade. Em tenê şîret û pêşniyaran dikin. Tenê dema tu amade bî hêza leşkerî bikarbînî, tu fermanan dîtî. Amerîkayê şîret li Tirkiye kirin ku êrişan neke. Ev yek ji mijdara par ve diyar bû. Dema ez li wir bûm hevpeyvînek min hebû. Ez welatiyekî sade me. Lê ez dikarim alîkariya her kesî bikim ku bizane Amerîka çawa difikire. Ez çend caran ji çapemeniya Tirk re axivî. Sabah û yên din jî. Min şîret li dijî êrişê kir. Kesên din jî heman tişt kirin. Bi nêrîna min Tirkiye dizane ku ew dê zirarê bide têkiliyên xwe yên girîng ên li gel Amerîkayê. Mîna ku di cotmeha 2019 de kirêgir êrişî herêmên girîng ên Hesedê bike ku bêguman Kobanî ye. Birêz Jeffrey hem Bexdadî hem kardaş ku yani serkirdeyên Daişê bûn li mentika Idlibê li wê derê hatine kuştin bi destê Amerîkiyan hate kuştin di kuştina wan da Hesedê jî alîkarî kir. Ji bo Amerîka ew deverên metirsîdarin, xeterin? Bêguman, lê rastî ew e ku serkirdeyê dawiyê Daişê ne ji aliyê me ve hatiye kuştin. Ji aliyê grûpên opozisyonê yên nêzîkî Tirkiye ve bi piştevaniya zêdeya hêzên Tirkiye hatiye kuştin. Em li gel Tirkan jî hevahengiyê dikin û îstixbaratê bi hev re parve dikin. û wek min got, ev dijî Daişê operasyonan dikin. Lê ne bi qasî me û Hesedê. Lê hûn dikarin texmîn bikin ku her operasyoneke em li Sûriye pêk bînin dibe ku hinek beşdariya Hesedê tê de hebe. Baş tiştekî din. Min hevpeyvînek bi John Bolton ra kir, rewişkarê berê Encûmena Asayişa Amerîka, got James Jeffrey ji zêdeş Kurdan hez nake. Zêde ne dostê Kurdan e. Bêhtir nêzîkî Tirkiye. û piştî wê hevpeyvînê min gelekî dixwast bibînim vê pirsêj te bikim Birêz Jeffrey. Ya yekem tiştekî bêwateyê mirov bibêje bi kîjan alî re bêhtir hevalî. Bolton behsa dema ez dîplomatekî Amerîkî bûm dike.
از وەک دیپلۆمات و وەک ئەمریکیەک دۆستی ئەمریکایمە و نونەرتیە بەرژەوەندیên ئەمریکای dikim. Ev berjewendî ji hebûna têkiliyên gelekî nêzik bi Tirkiye re û her wiha hebûna têkiliyên gelekî nêzik bi Kurdan re jî. Ez dikarim bibêjim eger hûn bi her Kurdekî re çi Kurdên li vir, çi Kurdên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê, çi jî hevalên min ên Kurdên HDP wek Birêz Demirtaş, tevî ku zindanê de jî hevpeyvînekê bikin, ez difikirim ku ew dê behsa têkiliyên xwe yên li gel min bikin. Ji ber min karê xwe dikir ku têkiliyên xwe bi her du aliyê re bidomînim. Mixabin Birêz Bolton karê xwe nedikir. Serok Trump ji ber çend sedemên gelekî baş dixwest li gel Serokkomar Erdogan û Tirkiye têkiliyên baş hebin ji ber çend sedemên diyar wek mînaka îro li Ukrayna diqewme. Tu kesî bi qasî John Bolton zerar nedaye karê Trump ji ber John Bolton ne dostê Tirkiye ye. Lê ez dostê Tirkiye û dostê hevbeşên me yên Kurd li vir li Sûriye û Tirkiye me. Pirsgirêk ne bi James Jeffrey re ye, bi John Bolton re ye. اوکی tiştekî din mesela tu dibînî tu 5 salên zêdetir nava dîplomasî de nava siyasetê de herêmê baş nastî Birêz James Jeffrey tu dibînî demekê navbera vê derê başûrê Deqeyekê ez dixwazim vegerim ser John Bolton. Ez ister erdê di rewşeke me tirsîdartir de bûm. Li vir, li Iraqê, li gel hevalên xwe yên Kurdên li Bakur û li gel Kurdên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jî. John Bolton çawa dikare wiha bibêje? Gelo we heta niha John Bolton li eniyên şerên nizîkî Daişê û Qaîdê dîtiye û ew li gel hevbeşên me yên Kurd dîtiye? Min bi xwe nedîtiye û ne jî bihîstiye. Mebesta min gelekî zelal e. من گوت بهتری 5 سالی نوا دیپلماسی دی هریم باش ناست کی تو زانی مثلا نابرا ور باشوری کورسالی ترکیه دمک نه باش بو نه باشه پیوندین سیاسی تجاری دیپلماسی بازرگانی هنه کردین سوری و ترکیه دکارن پیوندین خو باش بکن پیوندی نابرا وان دکاره باش ببه اف در ببه نمونه یک یعنی هولیر و انقره ببه نمونه یک کو پیوندین روجاوا و ترکیه باش ببن Mînakeke baş salên 2013 bo 2015 bû. Ez difikirim ku pirsgirêk ji ber PKK ye. Ez wiha difikirim ku heta Tirkiye PKK bo xwe wek gef dihesibîne, ew dê ji her kesê ku peywendiya wan li gel PKK hebe gelekî nîgeran be. Pirsgirêk ev e. Yani PKK Now, for example, Wek mînak Tirkiye êdî dizane ku têkiliya dostên wê li vir li Bakurê Iraqê li gel PKK nîne. Ew ne di nav PKK de ne. Lê bi rastî 24 sal berê şerê PKK kirine. Bibûre 26 sal berê. Ji ber vê yekê di navbera Hewlêr û Enqere û Silêmanî û Enqerê de tu alozî nînin. Lê têkiliyeke wan a gelekî xurt heye. Yani PKK sebebe ku peyvendiyên Tirkiye û Kurdên Rojava baş nebin? the only reason Sedema yekem ew e. Sedema yekem ew e. Tirkiye rêzê li nüfusa xwe ya Kurd ku ji sedî 15 heta 20 de digire. Her wiha peywendiyên xwe yên li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê jî girîng dibîne ku pir girîng û stratejîk e. Bifikirin petrola we diçe ku derê diçe Tirkiye. Sefîrê berê balyozê berê Amerika li Enqerê herwiha nûnerê Amerika li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê 5 salên zêdetir e dîplomat e Kurdan baş nast ke Kurd jî bî baş nast dikin û mîvanê me bû îro zor spas kêfxweş bûm bi tidîtê pirsên li cem min hebûn min şte kirin û pirsên gelek Kurdan jî hebûn dixwastin şte bikin û min ew pirs te kirin mala te ava te bersiva pirsên me da. Gelekî spas ji bo mazûvaniyê te. Gelek spas. Thank you. Thank you. Zor Okay, spas. thank you. تماشاوانê nêja spas ji bo we jî ku li vê hevpeyvînê we temaşa kir heta carekê din her dixweşê de bin û bi xatirê we.